Li destpêka meha 10 biryarek li bal Şaredariya Akrê hatiye cêbicêkirin ku baca gilêşî û tabloyên reklaman tê de hene û vê yekê dukandar nerazî kirîne û gileyên xwe hene. Qur'an ez dibêm çi mesleheta me tê de niye. Yani ez sah kem bîte borgiraniyek bû me. Ma heger evê gavê dikanan ve nebît dê alem çi zanê ku firniye firnî niye dê zanê ku mehel e yani dukan e. Ew dixwazin hikûmet xwe bi karên mezin wekî mûçe û xizmetguzariyan ve mijûl biket û waz li halê wan bînît. Heta nûka me dikanê me qirareka didan ku kirê me bîn nexwarê kirê hemû dikandar. Nûka kirêya dikana me 450,000 e. Me çoniya belediye belediye ku şimûlîngo nake çi dikanê hikûmetê ne. Yê şe'bê ji ku penavê kabre çi şexsê çi bîte bî tu kirê bîne xwarê penavê hikûmetê ji nayîn nexwarê ku zere da vawana kevîte ve. Çi tiştê zere tê da bîtin ya li bo şe'bê tîn. Sifa şol be gilêş ye. Dikana sile be çê gire. Tu eva şerîkan li bo çê gire. Li bo hindê ka bes zere dê li şe'bê bidin. Şol be ruqaya tu were neftê tewzih ke tu were maaşê alemê bide were de alem şole çê bikete ve. Bes alemê bêzar bi alem nevê qanûnê. Endamekê Perlemanê Kurdistanê dibêje wê biryarê çû rehendên yasayî nîne. Biryarê li Encûmenê Wezîran derçû û Wezareta Şarewanî bi taybetî ev bacê ser hewlatiyet hejar zêde kirî dikandara heqê ev ruqê heyî ku dikana wî hecmê çend e an çend ya mezin e û rexekê dîş ev baca ku heqê paqijkirinê bi rastî ev biryara net yasayî ne. Ev biryara lazim e bêne perlemanê çimkî hikûmeta herêmê û Wezareta Şarewanî girêbest gel kompanya kiriye ku ew heqê paqijkirina dikana û bajê re Wezareta Şarewanî dê vê pareyê dedin. Ne kompanya girêbest gal hewlatiya kiriye ku ev rûke careke dê hikûmet bêt parê va girêbesta li hewlatiya wergirît. Serokê Lijna Wergirtina Bacan li Şaredariya Akrê dibêje, Bi zehmet dukandar pêşwaziya me dikin û dihatê wan bacan jî diyar diket. Du cure wekî bac in. Êk li wan ya kirşî ye, komkirina kirşî ew jî 5000 heta 50,000 digirît. Curê duê tablo her metreka çargûşeyî 40,000 dinar e. Lijna me pê van tişta ve mandî dibît gelek divê bû xidanê karî şirove biket ka ve pare bû çi ye û bû çi niye. Muhim bu hindek pare kirşî tiden yê kêm e yanî 5000, 15,000, 10,000, 20,000, 25,000 bes pare tablo heta nûka ez şêm bêjim êk duweka yê doyê dîke nedo ew 20 sadê zifrî te ve bû bo jirvaniya Akrê û 80 sadêş bû xezîna dewletê. Ev biryara Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê demekî daye ku çendîn mehin Herêma Kurdistanê ketiye bin givaştina qeyraneka darayî û welatî bi mandî û bêzar têne dîtin ji kêmiya mûçey û giraniya bazarê û zêdebûna bac û sizayan. Guhdar Zêbarî NRT li qezaya Akrê.